Lawê min Egît here li ba dayika xwarîne û ez kê çend gotina ji te û dayikê te re heval dim. Yarim tu zarokekî biçûk î, divê ku tu pir tiştan zanibê li ser va jiyanê. Yek jê wê tev girîng gerek tu zanibê hencaran pere bi mera re çê dibin û hencaran jî pere ber destî mera kêm dibin. Yarim Egît demê ku pere ber destî te kêm bîn wê çanê ji bo çend zîfan û çend qirşan û çend dolaran û çend diyaran hewce nake yarim ku tu xwe bifiroşê xwîn vexwaran. Ji ber ku yê ku ew pereno donite ew ê xwe bi xwe te bikuje. Îcar yarim Egît baş zanibe demê ku tu xwe ji bo 500 wereq an 1000 wereqî an ji bo parîk nan an tu xwe bifiroşe an ji bo ajokeyekê an ji bo malek rind an tiştin rind tu xwe bifiroşe wê çanê zanibe yê ku ew pereno donite ew ê xwe bi xwe te bikuje. Îcar yarim Egît mirinê qebîl bike, birçîbînê qebîl bike, êş û tengahiyê qebîl bike, lê ya kêm li ya xwe mebîne. Îcar aqilî xwe serî xwe ke û riya xwe jî sererast bike û ya kêm jî li ya xwe mebîne. Ji ber vê yekê Egîdê min welatparêz be, dilsoz û welatparêz be ji bo Kurd û Kurdistanê û ya kêm jî li ya xwe mebîne.